2002 sala 2006an jî kurteçîrokê min derketin bi navê Mirin. 10 kurteçîrokê min ên ku tema û hêmaya wan an jî mijar û hêmaya wan an jî atmosfera vehûnandina wan ku li derdora mirinê diçin û tên. Min tenê wan kurteçîrokên xwe di vê pirtûka xwe ya mirinê de civand ser hev. 2006 dîsa hingê li Stenbolê ji nav weşanên Aram derket. Min kurteçîrokên xwe yên din nexistin nava vê ewkê ji ber ku min xwest ez ji xwe re taybetî kurteçîrok jî divê meriv ez wisa bawer dikim mesela dema meriv pirtûkekî jî weşand divê meriv her tiştî nexiyê û têkel neke û nexe weke tirşik û hewdelokê ez bêjim divê berhemek bi xwe dema xwendevanî xwend divê ji serî heta binî divê ji xwe re mijara wê bi ser hev hebe yek a din jî divê atmosfereka wê hebe. Bi giştî kurteçîrokên min ên mirinê jî her wisa bûn.